Navem Sadık varlı. Az sala 1958 da li gundekî Geliye Zîlan ê bi navê Kerxê ji dayîk bûm ben. Li gorî malbata me em xelkê Kerxê, xelkê Geliye Zîlan in. Lê pêşê da em li gorî kalkê min ji me re behs dikir. Bavê me yê heştemîn Melek Qasım e. Melek Qasım kurê Elyas e, yani birayê Ahmedê Xanî ye. û em bi malbata Xanî tên nasîn, tên zanîn. û Geliyê Zîlan bûne piştira em li Erdîşê mane. û demek şunda piştî ku ez bûme mamoste li Bitlisê min dest bi peywîrê kir û şunda em sürgûn kirin û çûm Enqerê bi salan li Enqerê dijîn. پر باشه ام هناك بحثا برهمين تبكر برهمين تحمون نأفن ان تلسر زاروكان نویسیال سروان هنا رومان هنا تخوازم هناك بحثا برهمين خواب Beriya destpêkirina xwandina dibistana seretayî min bavê xwe Mele Heyder û medresa wî de salekî xwandina Erebî xwand û dersa Qur'anê mewlûd û nûbar û kitêbê dinê naku min xwandin heta astekî fêrê Erebî bûm û peyda min dest dibistana seretayî kir û 2 sal li gundê bi navê Pa li hûr me xwand pişta li Erdîşê xwand dibistana seretayî û navîn û lîse min li Erdîşê kedan piştra sala 1980 da heftêyan da li Enqere zanîngeha Gaziyê beşa zimanê Almanî min dest pê kir û piştî qedandina wê sala 1980 da wek mamosteyê zimanê Almanî dest bi peywîrê kir. 37 sal mamostetî kir û cur bi cur dibistanên navîn û lîseyan da mamostetiya zimanê Almanî kir. Lê divê bi tenê zimanê Almanî nesekinîm. Di pêvajoya mamostetî da fêrê îngilîzî bûm û fêrî farisî bûm û heta qederekî jî Erebî zanbûm. Bi dibistanên navîn û lîseyan da wek mamosteyê zimanê Almanî, zimanê Tirkî min Almanî, Tirkî û îngilîzî 37 sal xebata min dombiya. Sala 1915 hetanê 14 hetanê 17 di zanîngeha Bilkentê li Enqerê bûm ektarê perwerdariyê û dersên zimanê Kurdî me dan. Di wê pêvajoyê da em Komela Kurd derhebûm û di rêveberiya wî de em cî kir û xebatên ziman meşand. Dersên Kurdî di wir da di gelek saziyên cur bi cur da kursên Kurdî mamostetiya kursên Kurdî kir û bi vê pêvajoyê da me dest hin pirtûk amade kirin. Pirtûka me ya yekemên niha li bal min nîne navê Kurdiya Hêsa ye. Bi serkêşiya min bi koma kevana me ew pirtûk amade kir navê Kurdiya Hêsa ye. Kurdiya Hêsa taybetmendî wê cara yekemên ji bo ders were dayînê di Tirkiyeyê da me davîçêkirinê û dema kursên zimanê Kurdî vebûn û dersxaneya kursên zimanê Kurdî vebûn ew pirtûka me bû pirtûka dersa ku dersxane de hate dayîn wî hate bikaranîn û qediya cara duyemên
li İspanya'ya hatta çap kirin û li İspanya'ya hatta çap kirin hat bêvajû xirab bû û pirtûk nekete destê me. Pirtûk li gumrukê dahîştin û îmha kirin. Çend numune destê me de hene lê muxabin nihal bal min tune min. Di pey wî de me ev pirtûk amade kir bi koma keval gav bi gav Kurdî. Gav Kurdî me got em ê setekê amade bikin. Çawa dixugê yek, du, sê, çar wî awayî û me dest pê kir me gom amade bikin. Me amade kir ya yekemîn çê bû û ev qediya di pey da jî êdî me xebatekî kolektifî bi hevdira dimeşan binbarê Enstitûya Kurdiya Stenbolê de me hînker nivîsî. Seta hînkerê di nava seta hînkerê de min cî girt û xebatê me çê bûn pirtûkê me hate weşandinê. Keda me di nava seta hînkerê de heye û piştî wan ji bo bibe arêkar pirtûkên biçûk zarok ra xîtab dike lê ciwan jê heta kesê temen bilind jê dikarbûn bixandana. Me destek ji pirtûkê amade kir. Evina di Enstitûya Kurdiya Stenbolê de hatine çapkirinê hatine weşandinê û qediyan e niha anhal berdestê me tenê di arşîva me de heye û berdest tune yedî. باشه